Wek prensîp Tirkiye razî bû ku Swêd bibe endamê NATO lê hîn biryara xwe ya dawiyê nedaye. Divê parlemana Tirkiyê biryarê li ser bide û hevalbendên AK Partiyê bi taybetî MHP razî bike. Tirkiye û Swêdê daxuyaniyeke heft xalî ya hevbeş belav kirin, tê de ragihandin ku Swêd jî razî bûye ku bi tu awayekî êdî piştgiriya YPG'ê neke û siyaseta xwe jî li hemberî PKK'ê tundtir, dijwartir bike. Serokê Swêdê Ulf Kristersson biryara Enqerê weke destpêkeke dîrokî bi nav kir, baş dît û dibêje ew gavên dawiyê ji bo endametiya Swêdê jî di NATO de davêjin û ev rojeke nû ye ji bo Swêdê. Ji aliyê xwe ve Serokê Amerîka Joe Biden jî pêşwazî li biryara Erdogan, Serokkomarê Tirkiyê kir û ragihand ku ew amade ne li gel Erdogan ji bo bihêzkirina bergiriya welatên Ewropî kar bikin. Berî niha Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan çi gotibû? Şert danîbû pêşiya Ewropa û Amerîka. Gotibû, Ji bo ez razî bibim Swêd bibe endamê NATO, divê Ewropa jî razî bibe ku Tirkiye bibe endamê Yekîtiya Ewropa. Civîna sêalî ya Serokkomarê Tirkiya, Serokwezîrê Swêd û Sekreterê Giştî yê NATO li Vilniusa paytextê Lîtwanya. Di evê rûniştinê de Erdogan ronahiya kesk bi endametiya Swêd di NATO de bexşî û bi vê çendê pirsa endametiya Swêd piştî kêş û vekêşên ji salekê zêdetir dirêj kirî gehişte gava dawiyê. Di destpêkê de girîngtirîn peyam ew e ku ev lûtke bûye lûtkeyeke dîrokî berî ku dest pê bike. Ji ber niha endambûna Swêdê li ber dest e û Swêd dibe endamê tam ê hevpeymaniyê û ev jî karekî baş e bo Swêdê û bo Tirkiyê û bo hemû NATOyê jî baş e. Piştî pêşhatin di perawêza lûtkeya 37emîn ya NATO de Tirkiye û Swêd daxuyaniyeke hevbeş ya ji heft xalan pêk dihêt belav kir. Beramberî biryara Enqere, Stockholm bi hîç awayekî piştevaniya YPG, PYD'ê nake û siyaseta xwe jî li hemberî PKK'ê dê tundtir bike. Jag är väldigt glad, ska jag säga, över att vi. Divê ez bêjim ku zêde kêfxweş im. Me her sêyan destê hev girt. Serokkomarê Tirkiyê, Sekreterê Giştî yê NATO'yê û min bi daxuyaniyeke hevbeş pêngaveke mezin diavêjin ber bi pesendkirina fermî ya endambûna Swêdê li NATO'yê. Lewra rojeke xweş e bo Swêdê. Pêş civînê ya ku bi yekalîkirina evê pirsa alozbûyî tê dîtin, Serokkomarê Tirkiya xuya kiribû, mercê nû yê Tirkiya bi razîbûna daxwaziya Swêd, vekirina dergehê endametiya welatê wî ye di Yekîtiya Ewropa de. Emrîka pêşwazî li evî mercî kir, lê di heman dem de dibêje nabe bi endambûna Swêd di NATO de bihê girêdan. Îro rojeke baş e. Em bi moralekî bilind diçin vê lûtkeya girîng a NATO'yê. Serok jî beyannameyek belav kir û pêşwazî li rêkeftina navbera Tirkiye û Swêdê û Sekreterê Giştî yê NATO'yê kir. Di nav de jî razîbûna Serok Erdogan bo pêbendbûna protokola endambûna Swêdê di NATO'yê bo parlamentoyê û pesendkirina wê. Di daxuyaniya hevbeşa her du welatan de hatiye, Swêd û Tirkiye li hev kiriye komîteyeke hevbeş ya ewlekariyê di astê wezîran de bihê avakirin û di yekem kombûna evê komîteyê de Swêd nexşerêya xwe ya ji bo rûbirûbûna terorê dide Tirkiye. Herçend ev daxuyaniya hevbeş ya Swêd û Tirkiye û NATO jî heye, lê dîsa jî hîn diyar nîne kengî Swêd dikarîtin hemû maf û erkên xwe yên endametiya di NATO de peyrew biketin. Welatekî din jî dimîne ku divêtin endametiya NATO pesend biket, ew jî Hungarya ye. Zinar Şîno, Rûdaw, Vilnius, paytextê Lîtwanya.